Gelo em ji kengî veye nanê tenûrê dixwin. Mirovan, kengî dest bi pijandina nan kir û pêdiviya bi tenûran derkete holê. Li Rojhilata Navîn bi taybetî li Kurdistanê hevîr stirîn û nanê li tenûrê tê xistin bi hezaran salanin didome. Demên neolîtîkê wek şoreşê tê pênasekirin, ji ber ku mirovahî dest bi çandiniyê dike. Helbet, beriya neolîtîkê jî her çi qas ku lêgerîna çandiniyê hebe jî hilberîn tune ye. Di neolîtîkê de êdî hilberîn û danehev bi hev re ne. Li gorî xebatên arkeolojiyê yên dawî, çêkirina nan herî kêm 12,000 sal berê dest pê dike. Li gorî encamên lêkolînên ku li Mezopotamyayê hatine kirin, li gelek cihên xebat hatine kirin, ce û bermahiyên genimê û li kêleka van bermahiyan jî kevirên tûşkirî, destar û conî hatine dîtin. Îro zanista arkeolojiyê jî dibêje ku Dîrokê de cara yekem cûriyên zat hatine malî kirin. Ev yek jî li ser axa Rojhilata Navîn bi çanda navê Natufiyan dest pê dike. Li gorî lêkolînên arkeolog Tobias Richter, ev civaka ku wek civaka nêçîrvan danehevê tê pênasekirin nêzî 12-14,000 sal berê li Rojhilata Navîn li keviya Çemê Urdunê jiyane. Li bajarê Amman ê Urdunê, navê ciyê ku lêkolîn lê hatiye kirin, Şubayka yek e. Ev yek jî nîşan dike ku mirovahî ketiye nav lêgerîna hûrkirina zat û bi hêsanî xwarina vî zadî. Di vê xalê de tişta herî balkêş a derdikeve pêşiya me jî şekildayîn û pijandina nan e. Nan çima û çawa hat pijandin? Di neolîtîkê de mirovan pêşî bi nebatên vekî kestaneyan, berû û hin cûreyên din hûr dikirin û bi avê arvanê van nebatan nerm dikirin. Hevîrê datanîn ser kevirê sincirandî yan jî tê dixistin nav xweliya agir û nanê xwe bi vî awayî dipijandin. Ev kevir êdî her diçe ciyê xwe ji dîroka tenûr, şomîne, ocax û fırnê re dihêle. Lêkolîner dibêjin ku beriya zayînê 4,000 sal berê şeniyên Mezopotamyayê nanê xwe di fırnên taybet de pijandine. Ji xwe em dizanin ku beriya mîladê bi 4,300 salî destar li ser axa Mezopotamyayê hatine bikaranîn. Mirovan wextê ku dest bi lêkirina xaniyan kirin, di van de ne derî, ne jî şibakê hebûn. Tenê ji bo ku duyê tifika di hundir de derkeve li ser banî kulekeke du û bi qasî ku dikaribin tê derbas bibin derîvet kirin. Armanca vê tifik û ocaqê germkirina xanî û parastina ji sir û seqemê bû. Yanî wek sobeyên yekemîn jî em dikarin binav bikin. Piştî vê yekî êdî her diçe mirov li ser tifikê hem xwarinê çêdikin, hem jî genimê di conî de hatiye kutan û bi destar hatiye hêrandin pijandine. Piştî hezaran salan çanda pijandina nan a li ser tifika li nîvê hundir diguhere û bi tenûra li ber deriyê malê didome. Em dikarin bêjin ku ev 5,000 salin heriyê bi ka û xwê distirên û pê tenûran çêdikin. Ji bilî nan xwarin jî di tenûrê de tê çêkirin.
Tenur bi taybetî di çanda kurdan de berbelave. Jinên kurd genimê xwe bêjing dikin, bi destar dihêrin û piştî jî hevirê xwe dikin û li tenûra dadayî dixin. Li Kurdistanê gelek cûriyên tenûran hene. Şiklên tenûran li gorî herêman diguherin. Li herêma Serhedê û Behdînanê tenûr di binê erdê de û dev û milê wê jî derveye. Taybetmendiyeke tenûrên aliyê Serhedê heye ku di malê de ji bo wê cih jê re hatiye veqetandin. Dema ku tenûr tê dadan li ser agirê wê ji bo serşûştinê av tê kelandin û hem jî xeşle, xalîse tê çêkirin. Şevê dirêj ên zivistanê, piştî pijandina nan, zarokên malê li derdora tenûrê kom dibûn û çîrokan ji hev re dibêjin. Tenûrên li herêmên Botan û Amedê jî li ser erdê û bi bilindahiya heta nûqîne. Berê jinên gundan li dora tenûrê kom dibûn, li ser bûyerên li gund qewmîne civat digerandin. Yanî li Kurdistanê tenûrdadan hem çanda civakbûnê, hem jî çanda çîrokan û jiyana komînal seglemtir kiriye. Kurdên Anatolye navîn ên bi sedan sal berê hatine koçkirin, hêjî çanda xwe ya tenûrê didomînin. Ji neolîtîkê heta roja me ya îro, jin bi zor û zehmetî û kedekî mezin nan çêdikin û ev barê giran her li ser milê wan e. Ev çanda tenûrê ya kevn a ji neolîtîkê dest pê kiriye, kêm bêjî li Kurdistanê hêjî didome. Roja me ya îro bi taybetî li bajaran firin û febrîqayan cihê tenûran girtiye. Berê her malê nanê xwe bi destê xwe çê dikir, lê niha mirov neçarin nanê firin û febrîqayan ji marketan bistînin. Çawa ku li Kurdistanê jiyana bajarvaniyê dest pê kir, êdî çanda civata li ber tenûran jî her çû kêm bû.